Guhdarên hêja, weke rojên yekşeman wê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Vê carê em ê behsa jînenîgarî û du berhemên Ezîzê Gerdenzerî bikin. Ev bername him bi bicûriyê nivîskî him jî bi deng di malpera me de heye. Nivîskarê Kurd Doktorê Tunduristiyê Ezîzê Îsko Gerdenzerî ku bi awayekî din jê re Şalîkoyê Îsko Amîriyan jî dibêjin, sala 1945 an li bajarê Tbîlîsiyê paytextê Gurcistanê hatiye dinyayê. Dû re malbeta wan cîguhastî li Ermenistanê dibe. Zarotî û xortaniya nivîskar li Ermenistanê gundê Kurdan Dêrikê de derbas bûye. Gerdenzerî di nav lawên çiya yên dilsoz, bi xîret, rastgo û welatparêz de mezin bûye. Sala 1964 an ew li Zankoya Bijîşkiyê ya paytextê Ermenistanê Rewanê de tê qebûlkirin. Sala 1970 ew zankoyê temam dike û berê xwe dide bajarê Çîmkentê li Komara Qazaxistanê û 11 salan li wir karê bizîşkiyê xîrûrgiyê dike. Sala 1978 an Wezîreta Saxlemîparastinê ya Qazaxistanê navê xîrûrgê dereca yekê dide Ezîz. Hema di wê salê de lawê Kurd di hêla bijîşkiyê de dibe doktorê zanyariyê. Sala 1981 Ezîzê Îsko vedigere Ermenistanê du sala li Zankoya Bijîşkiyê ya Komarê de mamostakiyê dike, lê ji sala 1983 hetanî sala 1999 li Înstîtûta Rewanê ya Proktologiyê de wek şîrûrg kar dike, dibe serokê beşa qebûlkirina nexweşan diyagnostîkiyê. Di nav wan salan de ew weke 5000 emeliyatan dike û 32 miqalên ilmî dinivîse. Lê wek ku nivîskar bi xwe dibêje karê wî yê bingehîn edebiyat bûye. Ji sala 1960 de dest pê kirî gelek helbestên wî di rojnama Riya Teze de têne weşandinê û bi radyoya Kurdî ya Rewanê têne xwendin. Sala 1968 an ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Ermenistanê biryar tê qebûlkirin ku pirtûka helbestan ya Ezîzê Gerdenzerî bi navê Kilîta Dil bê weşandinê. Lê we gelek caran di rûyê serokê weşanxaneya pirtûkên Kurdî yê wê demê ew pirtûk çap nabe. Lê Ezîz dest ji nivîsarê bernade û li Almanaxa Kurdî ya bi navê Bihara Teze ku her sal li Ermenistanê çap dibû gelek helbestan, çîrokan, piyesan diweşîne. Ji wana yên here ber bi çav ev in, Daweta Bêdef ku romanok e, Sêrîneda Evîntiyê û ew jî destan e. Sala 1990 romana nivîskar ya bi navê Fîncana Ferfûrî bi pirtûkeke cihê ronayî dibîne. Hema di wê salê de piyesa wî ya bi navê Zarîna Çiyan derdikeve û şanoya Tbilîsiyê ya Kurdî ew nîşan dide. Dû re ew şano ji aliyê Înstîtûta Kurdî ya Parîsê de wek fîlm derbazî ser kaseta vîdeoyê dibe. Niha Ezîzê Gerdenzerî li ser du piyesan kar dike, Teyrê Çiyan ku ji bo sedsaliya bûyîna Barzaniyê mezin e û Xanê Çengzêrîn. Eva dawiyê wek roman û yek jî romana Gêlawêş sala 1996 an bi pirtûkeke cihê çap bûne. Her wiha romaneke wî ya din jî hazir e ji bo çapê bi navê Derdê Çiyan. Romana wî ya bi sernavê Xîrûrg ji jiyana nivîskar e. Nivîskarê welatparêz niha li Ewropayê mihacir e. Ew bi hêvî ye ku li Ewropa aza û Kurdistana serbest berhemên wî wê bêne çapkirinê û bibine milkê gelê Kurd. Ezîzê Gerdenzerî endamê Fonta Lîteraturê ya Cihanê ye, çend salan bûye serokê Yekîtiya Bijîşkên Kurd li Yekîtiya Sovyeta berê ji sala 1997 an vir de endamê Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê ye. Guhdarên delal niha jî serpêhatiyeke nivîskarê Kurd raberî we dikin. Hirço û Çalo her du se ne ji cisnekî bûn. Mîrzeyê Şivan Hirço ji ber kelbê gurêx girtibû, lê Çalo li çala serê zeviya xwe dîtibû. Hirço du salan ji Çalo mezintir bû. Yekî hemisî bi gewde bû, stkura wî kin û qalin bû. Dêl dirêj bû, qaşên çavan yên gir bi şev te digot qey du kûrên agir in, dişxulin. Çaloyekî aşqorkî çîp dirêj bû. Her du se jî guh jêkirî û qol bûn, bona tim heşyar bin. Te yê bigota qey herçoyê şîretkirî ye, kê ku xwe bida ser pêz, wê dor mecar lê bistende heta xweyî bi wan ve derdiket. Carekê jî birê Mîrzeyî xwendkar ji şeher tê, diçe mêvaniya birê lê di mal de kes tune bûye. Herço li ser riya wî disekine, evê te ser giliyan van naçe pêş de diçe, se cara duda li ser riya wî disekine, çend caran dike ewtînî, xort mineta xwe lê nagire, dixwaze derî veke. Herço delinga şalê wî digire, ser xwe de kaş dike. Dibe tibis tibisa xort, herço dike girremir, qîlê xanîşanê wî dike, dîsa dev davê delingê wî heta serê sûrê dibe û verê dike. Çaxê merikî qenc berê xwe bida mala Mîrze, herço wê bi dengekî an du dengan biewtiya heta xweyî ji mal derketa. Çalo tim li rex herço bû, çav dida wî. Ew gavekê ji mala xweyî bi dûr nediket. Guhê wî li ser keriyê pêz bû. Bi cur'et bû, pişt herço de gelek bi amin bû. Seba xatirê wî ber hebûn tunebûna xwe nediket. Wê xwe bavîta nav agir alavê jî heger lazim bûya. Herço ji hevalê xwe bi qewettir bû, carna xweşê xwe li çalo dikir, ew li erdê vedigevest, hema bêje dixerqand, pê şa dibû. Ew yek diqewime ne bi dilê çalo bû, lê ewî nedida der. Çalo seyê bînê bû, zû hişyar dibû. Bi çapik û çeleng bû wextê qeziyê belayê xwe winda nedikir. Herço wextê qeziyê xwe diteland, xwe li ser zik dişûlikand, bi hemdê xwe hîviya neyaran bû heta ewana nêzîk dibûn, paşê xwe eyan dikir û ji heqê wan dihate der. Sibeke biharê ye xweş, Mîrze kerê pêz da pêşiya xwe, her du se dane dû û berê xwe da zozanên Elegezê. Ewana ji gund derketin, duwajoyê Mîrze li pêşiyê diçû, her du se her yekî xwe dabû li ser milekî. Mîrze di pey kêrî re dihat. Ewana zûtirekê derketin ser rêke fereyê asfaltkirî. Mîrze texmîn kir ku erebeyek ji wê de bi bayê birûskê tê. Nîvê kêrî derbazî wî berî rê bûbû. Mîrze li ser pês qûriya ku zû derbaz in. Şivdara wî di hewê de ma, ewî ji çavên xwe bawer nekir. Nişkêva bû reqîniya Hesen û şîrqîniya şûşeyên erebê, kastîniya hirço û barîna pês. Erebe ajo xwest peya be, lê çaloyê çav li xwîna hogirê xwe ketî, harbûyî xwe dirêjî li wî kir, ewî derê erebê li ser xwe de girt. Mîrze ber bi erebe ajo hat gotê, Te çi kir mal nexirav? Pismamo bibaxşîne gunekarî ya min e, ez ê heqiyata te bidim. Tu dibêjî qey derdê min heqiyat e? Ne te mala min xirav kir, ez çi ji te re bêjim? Ero, were cendekê li ser rê dexe, Mîrze li duwajo kire gazî û bi xwe jî çû bal Hirço. Hirço ketibû kendalê li rex lê. Mîrze bala xwe dayê dît xwîn ji devê se dihat, texmîn kir ku derba xeder lê girtiye. Di nav çavê xwe de. Wey mala min xirab bû, ocaxê min kor bû. Çok veda erdê, serê Hirço tîmar kir. Got bê heyfa te nîbû, te çima xwe da ber berdê? Cehnima pêz kirîbû. Hirço çend caran lingê xwe bir wanî û sekitî. Çalo hat cendekê Hirço bîn kir, çend fitilan li dorê çû hat, berê xwe ber bi ezmîn kir û bû zûkîniya wî. Usa bi zelûlî kire zûkîn ku dil henavê mêran di jor de dianî xarê. Çalo çendik çend caran li dora cendekê Hirço geriya, birînên wî alastin erd veda car din bû zûkîniya wî. Mîrze Alî duwajo kir, cendekê pêş ji ser rê derxist û nêzîkî ereba ajo bû gotê, Ev ruhber gune nîbûn, derketibûne biharê wê teze çavên xwe vekirana. Ez te fêm dikim, dilê min jî dêşe, binêr ereba min jî şikestiye. He, dilê te seba ereba te dêşe, seba heqê van ruhberan dêşe. Ji hêrsa Mîrze hew mabû bibehciya. Çav lê şêlû bûbûn, reng lê çûbû, ji kerba diricifî. Ewî heqiyata pêş ji erebe ajo stend, cendekê pês teslîmî wî kir lê heqiyata se nestend. Hat ber cendekê erço sekinî, destê xwe bi skora çalo re bir. Êtîmo, ka em herin, em çavên xwe jî derxin nabe tiştekî, hilbet av rizqê wî heywanî ev bû. De biliv. Çalo ji cî nelipitî. Tu dibêjî qey tu bi tenê ber xwe dikevî. Mîrza wisa xeber dida te yê bigota se jî wî fehm dike. De biliv bes e. Ne te xwe xwar. Ji xwe la çûyî gerekê pey nekevî, bide pêşiya min. Mîrze skura wî di ser xwe de kaş kir, xwest Çalo ji wir dûr xe, lê Çalo ji xweyî bi dûr ket, dîsa kire zûkînî, erd veda, meytê erco bîng kir, birînên wî alastin. Mîrze li ser tilmekê rûnişt, hîviyê bû heta parça dilê Çalo dayne. Xêleke xurt derbas bû, Mîrze dîsa dey li se kir, Lê ne min ê ne te yê, ser guh nedida wî. Xwe bi xwe fikirî, her ço ocaxê min kor kir, hema çal û dîn û har nebe. Mîrze li hevalê xwe kire gazî, Ero, tu biliv pêz bibe belkî çalo bide dût pêz. Kerê pêz kişiya lê zûkîniya çalo nedihate birînê. Mîrze dît çare tune, kapa vîne avîte stûyê çalo û bi zor belayekî ji wir bi dûr xist. Çalo hey carna pişt xwe ve dizvirî û dikire zûkîn. Zozanên Elegezê yên wek çeqlêt cenetê, gerrêt notlî xalîçêt hezar awazî pimpoxî û bînxweş, çavkanî û golên notlî çavên horî periyan zelal, hewa paqije bîn vekirî seba çalo vê gavê betreng û bêrewş bûn. Çalo piştkon xwe avîtibû ser lepan, stkura xwe xwar kiribû û pê çavên şêlûye bêfikir li erdê dinihêrî. Deng û hesêd wî tune bûn, ji vê dinyê çûbû, ne ewtîn bû, ne zûkîn bû, ji nan û avê ketibû, jar bûbû, bûbû kelax. Rojekê jî Mîrza texmîn kir ku ser beratê se tune heyî bûye, çûye. Muxdarekê şûnda Mîrze bi rê ket seba here nav gund li seyê xwe bigere. Çaxê ewî ranêzkayî li ciyê ku herço sekitî bû kir, ecêbeke giran ber çavê xwe dît. Çalo serê xwe danîbû li ser cendekê hevalê xwe û sekitî bû. Guhdarên ezîz, ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sowêta berê we vê carê guhdariya berdemaya me ji ser jînenîgarî û du berhemên Ezîzê Gerdenzerî kir. Amedekar, bêjer û rêvebirê bernamayê nivîskar yek ji karmendên malpera me Têmûrî Xelîl e. Gidî lo loy lo bavê sêroy. Bavê Sêro tu yê îro dîsa me dinakî, tu yê simêlê sor.